مالباتên bi rûmet, zarokên ezîz, hûn hemû bi xêr hatin, ser seran û ser çavan hatin. Şima pêro xêr anî. Berî ku çend tişta bêjim, zarokê we hemû li cem we ne, ji xeynî yê ku li ser dikêne. Zarokê xwe zeft bikin, bira li cem we bin. Ji bo ku hûnkarî bin baştir li konserê guhdarî bikin. û belê, îro çarê adarê tam 2 sal derbas bûn ku xwestin me bê mûzîk bihêlin. 2 sal derbas bûn ku xwestin me tî bihêlin, me birçî bihêlin, me di zindanan de birizînin, me bikujin, hinekan ji me ji mecbûrî sirgûn bikin. Lê 2 sal berê bi vî rengî me li orta çavê we nerî û me ji wer tiştek got. Me sozek da vî bajarî û vî welatî. Me got em ê zarokên vî welatî bê mûzîk nehêlin. Aha ji we re duyemîn rojên mûzîk. جوان ربن برا او سالونين خوشك او سالونين خوشك وبيرح جوان ربن اميجي اوسا لجاوه هبدو بنرن وبالروحكي برخدت بدلكي جرم امي هرتم لجم هفن 2 ساله كيليه كيجي دايكين ما باوين ما خوشكين ما براين ما و مالباتين ما Ahmet'e geriye geçi em bitene ne iştim. Em ji birçîn nemirin, em tî û birçî jî neman, em nemirin jî, lê me soz da bû, me gotu em bên kuştin jî, em bên girtin jî, em ê stranên xwe bêjin. Binerin, di Zarok TV'de ji ber strana Kurdistan çi xweş e, bernameya yarî û şêrko 17,000 lîra ceza xwar û 4 hefteya jî bername hat qedexe kirin. Kerem kin em bi hevdû re strana xwe ya Kurdistan çi xweş e, bi hev re bin. Engê min nexweş e îdare bikin. Destûra we heye zarokê? Destûr heye, bi hev re bêjin, temam. Kurdistan çi xweş, bi hev re. Carek salon jî. Çepike ve orkestraya Zarok ma û şefa me mamoste devrim. Gene ji we rica me ji kerema xwe bêdengî ve pir bi aramî li konsera xwe bidarîn.
Ve salon beheşe. Çepike ve Jibon Mamoste Devir u orkestraya Zaroka. Acele nekin havanu, acele nekin. Acele nekin. Havanu. Acele nekin. Awe muhabbet ekonu. Sen acele nekin. Ondukan mı bistekin? İşte ne programı. Naha, awe orkestraya ritmen khazayı vere. Yani Zarok demeyin, ja eze vere. Doğru amine. Jiboku لسر ناوی مالبات ما موزیکی دستگله که بیده ما مستدبریم جبر کو مالبات ما موزیکی جروجا یک محیان ها وقت بود گلیه که ام بتره نهشتن و سپاس جبوکو ایرو جوا ام بتره نهشتن سپاس جبوکو دایکا شاگرد اکمه شاگرد آکادمیه بیا بیجان ایران دعوتی سر دکه دکین کل سر ناوی و حمیان دستگله که بیده ما مستدبریم çekin deme bu belki valillik desturuna da şöyle melbur çekir. Yani Ramazan'ın hem de kadın Nevruz edeceği ilmayen uşka bizdeki adar Nevruz ezbavarım emevi başarı behecinin usiviyeki adar eşi uzanın emeçilik eşma delmiş aklına. Thank you.